Dem baş, gelî şagirtna, hûn çawa ne? Hûn baş in? Werê mamoste Eldar, branşê bîrkarî, refa, bekelorya, duwazdayî. Waneya me nî îro hejmarê kompleks. Hejmarê kompleks ev beşê sisiyay. Hejmarê kompleks. Em çilo giyan hejmarê kompleks? Komika hejmarê wê sî. Berî sî ev komika han piçkî berfirehtirij kê berfirehtirij ar. Ji ber ge hevkêşeya ji pileya duyem carna çareya wê tune bû. Dema me got x dam yeksanî negatîv divê x dam yeksanî negatîv çare di ar de tune bû. Ji ber vê yekê Komikek jê berfirehtir derxistin, navê kirin sî û hejmarek nêgaşbûyî sembola wê ay. Ay dam negatîv yek e. Bo x dam yeksanî ay dam yan wê x ay be yan jî wê x negatîv ay. We berê piçkî Me qala hejmarek kompleks di sefa de hat kiribû. Ha yazda jî sefa de hat piçkî qal kiribû. Awayê cebrî. Awayê cebrî omega yeksanî x zêdekî i y. X û Y hejmarên rast in. I hejmarek nêgaşbûyî hejmara hejmarekê bes ne ji A yê ne ji A re em jê dên A nêgaşbûyî texeyulî û I dam negatîv yek. Ana em bêjin mînak. Y omega yeksanî sisê zêdek ay. Ay qatî çend in vê de qatî wî yek e. Ev awayê cebrî ye. Awayê cebrî bi vî bi vî awayî ye. Em cêr dibên awayê cebrî. Awayê Awayê cebrî. Awayê sêgoşeyî. Awayê sêgoşeyî cotên rêzkirina yên cemesrî. Cemesrî yanî qutbî û dîkartî. Dema em ê li vê de X ev X e ev X dabire ev Y e Y dabire Li vê de wek bazinek heye. Bazinê sêgoşeyî ye. Tîke tîke di bî de ye. Xalek heye navê bî ye. Tîke tê de û ev a ye. Û ev jî o ye. Ev jî Goşeya têtayê. Goşeya têtayê em ji vê re dibêjin ev dibên x û ev jî y be ev ev û ev wek hev in û ev jî nîveşkêla wê yê em karin bêjin a. Bera divê de ne nîveşkêl divê de hejmareke r in. Heger em kosayna têta derxin. Kosayn çi ye? Cîranê cîranê wê cîran belavî beramber. Têta Eger em kosayî derxin ev li vê de jen e. Weter yanî. Cî em ji bo em em kosayî derxin cîran cîran kî eksê belavî kê yî belavî jenim. Wê demê wê x bibiçe r kosayna têta. Û ji bo em sayn derxin Du bi beramberî wê belavî kê? Belavî jen. Ji bo ku tu way derxê di bi ar hevdanî sayna têta. Em ê bên veya veya di ku cih bikin di vê de di. Wê omega bibiçê ê ji dêvla x r Kosayna têtayê zêdek ay ji dêvla y dibi r sayna têta. Em ê r hevbeş derxin wê bibe kosayna têta zêdekî ay sayna têta. Ev awayê sê goşeyî. Ev awayê çi? Ev awayê sê goşeyî. Dirêjahiya ar heger em bêjin dirêjahî çi bû? Dirêjahiya wê li gorî li gorî Fîzagors li gorî Fîzagors wê bibiçe karin li gorî Fîzagors hekim derxin ev awayê çi bû? Ev awayê sê goşeyî. Ev li gorî Fîzagors dibê jen dam yeksanî x dam zêdekî y dam. Eger em r derxin wê bibe x dam zêdekî y. Ev dibe dirêjahiya wê. Dirêjahiya kê a hejmara kompleks. Bin kokdamê de x dam zêdekî y dam. Heger em bixwazin goşe derxin, em tancan derxin, tancan ta têta çi Say belavî kosay. Say çi bû? Sin y belavî r bû. Kosay çi bû? X belavî r bû. Ev r bi r çû. Ma çê? Ma tancan. Çi yeksan im? Y belavî x. Ji bo em têta derxin em ê vajeya tancan bibin. Tancanta sembolayê tancanta negatîv yek ji y belavî x. Tancant têtayê bi tancanta negatîv yek ji y belavî x. Sual tê dibê a dibê zêd bi awayê cebrî didin me dibê çê omega bi awayê cebrî didin me dibêjin jimar bi awayê sêgoşeyî dey. Em ê çilo em ê çawa nas bikin çar ribilce me hene. Awayê sêgoşeyî ji hejmarê kompleks re bi vî awayî bû. Ev awayê Awayê sêgoşeyî. Em ê çawa nas bikin dema ku mînakek ji me re bê em ê çawa nas bikin di kîjan û em ê çawa têta goşeyê nas bikin. A ewil. Dema ge omega yeksanî x zêdekî a y be. A ewil dema gûlo be em bêjin Ev hejmara kompleks bi awayê cebrî ye. Di ribê ewil de, ribê ewil çi x ji sifir mestir e y jî sifir mestir. Yani x û y her du jî çi ne? Pozîtîv in. Wê demê wê demê têta dibe çi? Em ji van têta derxin tancanta nîgetîv yek ji y belavî x. A di dua. Dema ge X pozîtîv be bes Y çi be? Negatîv be. Têta dibe çi? Dibe pî zêdekî tancanta negatîv yek Y belavî X. A sisya dema ge her sî her do jî pozîtîv bin. E negatîv bin. Em ê têta bikin çi? Negatîv dibe negatîv pî zêdekî tancanta negatîv yek ji y belavî x. Û dema a çara veya bibûrîne X biçûktir y ji sifir mestirê ev a din X ji sifir mestirê y ji sifir biçûktir e. Ev ribê çara ye. Ribê çara jî têta dibe çi? Dibe tancanta a dij vajeya tancan ji y belavî. Em ê her yek ana mînakekê li ser bidin ji bo ku bêtir bê xuyakirin. Mînaka yekê. Omega yeksanî kokdama siya belavî zêdekî a. Li vê de kokdama siya pozîtîv e û yek jî qatê wê timî tune bi yek. Ew jî pozîtîv e. Di kîjan ribî de yî ev ribê ev ribê ewil e. A di dua ribê ev ribê siyayî û ev jî ribê çarayî. Ribê ewil her du pozîtîv in. Ribê sisiya her du negatîv in. Ribê di dua û çara dibedilin di nav hev. Yani ev negatîv pozîtîv û ev pozîtîv negatîv. Em li vê de di ribê ewil de yê em ê berî hemû tiştî kê derxin em ê ar derxin. Di bin kokdamê de x dam yeksanî y dam. Kokdama siya dam zêdekî yek dam. Kokdama siya dibe sê zêdekî yekê û kokdama çara dibe çend? Di du. Em ê Sual wê çilo were, wê bi awayê cebrî were, wê bê bik awayê sêgoşeyî. Tê dûra çi derxê? Tê bê têta tancana vajeya tancana y belavî x. Y çend e? Yek e. Belavî kokdama yek belavî kokdama x. Li vê de tabloyek heye ez ê bidim we. Dema ge têta ge têta tancanta vajeya tancana yek belavî kokdama siya be wê derkeve Pî belavî sisiya û dema gi têta tancanta vajî ji kokdama sisiya re be wê pî belavî şeşa be. Û dema gi têta tancanta nîgetîviyek ji yekê re be wê pî belavî çara be. Li vê de wê goşeya me çi derkeve? Di vê de ana em bêjin dema me got têta û vê de sayne kosayne tancan ev ji me re lazim in. Em ê jê nas bikin. Pî belavî şeşa yanî çend e? Sî nîvê sê belavî didwa ye. Yek belavî didwa dan siya belavî didwa hever çûn wê bibe şeş. Veya pî belavî şeşa ye û ev pî belavî sisiya ye. Bes ev jî hûn nas bikin. Tamam. Dema ge vajeya tancan yek belavî kokdama sisiya bi wê pî belavî şeşa bi. Dema ge goşeya me tancana vajî vajeya tancanê ji kokdama siya re wê pî belavî siya bi û dema yek bi wê pî belavî çara bi. Li vê de Vajeya tancanê ji yek belavî kokdama siyare wê pî belavî çenda derkeve? Şeş. Awayê me wê R kosayna têta zêdekî I sayna têta. R çend derket di du bû. Kosayna Pî belavî şeşa zêdekî ay sayna pî belavî şeşa. Ev mînaka ewil bû. Mînakek din Mînaka didwa omega kokdama dua Negatif kokdama dua zêdekî kokdama dua ay. Dema gê ji xwe re wek bikin têbînîkê. Dema ge her du x û y yeksanî hev bin, goşeya me çi derdikeve pî belavî çarayî. Bes çi Pî belavî çarayê bes em li gorî jariba dirin. Giribê ewil bi wê pî belavî çara bi. Dema giribê dua di wê pî zêdekî pî belavî çara bi. Pî îja gorî vê dimîne. Em hatin me ar berî heme tiştî. Negatif di du kokdama duayê bibi di du zêdekî kokdama duayê bibi di du derdikeve çar derdikeve çend? Di do zêdekî do dibi çar, di do derdikeve. Têta çi tancanta y belavî x a vajeya vajeya wî vajeya tancan. Tancanta vajeya tancanê jê kokdama kokdama di dua belavî negatîv kokdama dua. Wê bi tancanta negatîv ji kêr negatîv yek. Dema ke negatîv yek bi wê negatîv derkeve bibe pî belavî çar. Ev têta yek in. Ji bo ku em di ribê di dua de têta pî zêdekî tancana wê. Li vê de gerek me pî berî wê danîba. Wê bibe wê bi yeksanî çê pî hevr dirin negatîv tancanta pozîtîv tancanta negatîv yek. Dema ki tancanta yek bi pî belavî çaran negatîv yek bi negatîv tancan fonksîyonek kite Ji ber ku sayn kite û kosayn cote wê derkeve pî negatîv pî belavî çara dikeve sê pî belavî çara. Ber ku çar negatîv yek dibe sê pî belavî çara. Wê omega bibe dema wek vê qanûnî zagonê r di doyê kosayna sê pî belavî çara hêdek ay sayna Sisê pî belavî. Çar. Û dema ge dema gija dirbê siya de bi wê bi negatîv pî û dirma dirbê çara de bi wê bimînim. Em ê herin Me awayê cebrî û awayê. Awayê cebrî carna ne awayê cebrî ye û dûra jî carna awayê cebrî jî ne bi hêsantî. Bes wê demê em ê hevdan û parvekirinî hevjimêr bikin. Dema ge awayê cebrî bi me re x zêdekî ay y be, hevjimêra wî çi ye? X nîgetîv ay y. Bes çi dixeyîre? Û dirêjahiya wî dibit bin kokdamê dê nefsayê r. X dam zêdekî y dam. Berîm herin a feqerak din em bêjin. Awayê sêgoşeyî carna ne bi hêsan tê yan jî gerek bi vî awayî be. R kosayna têta zêdek ay sayna têta be. Carna ya R nîgetîv tê çênav gerek R bergê dirêjahiyê hejmarek pozîtîv e. Û carna jî Navbera wan de hêmaya di navbera wan de nîgetîv e, çênabe. Ana wek mînakek danime di rûpela omegay di rûpela 110 de danînê em dirêjahiya û pîvana têta, goşeya têta ji hejmara kompleks re bibînin. Omega danime çend e? Di doyê kosayna pî belavî çenda sisê nîgetîv ay sayna pî belavî sisya. Li vê de ev ne awayê ev ne awayê sêgoşeyî. Çima têta di do ev ar yanî ar çî pozîtîv e. Mes hêmaya di hundirê wê de çî nîgetîv e. Di do Kosayna pî belavî dikar bike nîgetîv pî belavî siya. Nîgetîv dikar derbasî hundirê kê bike sayn bike. Ji ber çi? Ji ber gi sayna nîgetîv têta dibin nîgetîv sayna têta. Û kosayna têta dibin kosayna nîgetîv têta. Ev bû awayê sêgoşeyî. Ev bû awayê sêgoşeyî em dikarin bêjin R çendê di doyê û têta çendê nîgetîv pî belavî sisiyayî. Berî hinek encama em ê çawa hejmara kompleks di koordînatê de çêkin. Em Em ê koordînatekê tîk çêkin. Ev x ê, x dabirê, y ê, y dabir. Omega çi ceme x zêdekî a y. X ev hejmarek ev ev beşê han em jêr dibên çi? Beşê rasteqîn. Û ev beşê han em jêr dibên çi? Ê nêgaşbûyî yani ê texeyulî. Ê nêgaşbûyî li ser way way dabire yani bibe ay di ay sê ay û negatîv yek ay negatîv di do ay ema ê x yekê di do yê sê yê çarê pênc negatîv yekê negatîv do negatîv sê negatîv çar em bên li ser koordînatê a ewil Omega yek di do zêdekî ay çêke ser koordînatê cihûke. Ev di do ser x û a jî yek. A ev omega yek. Em bên omega di do çêkin hejmar gotine Nîgetîv yek zêdekî di do ay. Nîgetîv yek li ser x y. Zêdekî di do ay a. Omega di do. Em bê mesela ji me re bê omega sê nîgetîv di do nîgetîv sê ay. A va nîgetîv di do û a va nîgetîv sê ay. Li vê dey. Em bêjin omega çar li cem me hebe. Di do mesela di do tenê be. Ah va tê bê omega çar. Omega pênc li cem me hebe sê ay be. Ah va sê. Omega şeş hebe di do negatîf pê sê ay. Dido nîgetîv sê IF û her wiha dikare ser koordînatê çêke. Hinek taybetmendî hinek taybetmendî hene ji dirêjahiyê re. Dirêjahî timî hijmarek çi ye? Timî hijmarek pozîtîv e. Nabe ge bibe nîgetîv. Dema ge omega li cem hebe yeksanî xz a y be. A ewil hinek taybetmendî hene. A ewil dibê çê R yani dirêjahiya omega hejmarek pozîtîv e. Yan jî yeksanî sifir bijî a çê dibe. Bes ew bi xwe hejmarek pozîtîv e. A didwa dirêjahiya omega û dirêjahiya negatîv omega giş dibin çê û dirêjahiya nîgetîv dirêjahiya a kê a hevjimêra wê jî û a nîgetîv hevjimêra wê jî ev giş çi ne yeksanî hev. A sisiya a siya dibê çê Ti omega hevdanî hevjimêrayê bike wê bibe dirêjahiya wê da. Ana me go mînak ser vî a talî. Heger omega di do zêdekî sê ay û dirêjahiya wê çi ye? Di do negatîv sê wê bes hêmaya ay tê guhertin. Em bên hevdanî hev bikin. Di do zêdekî sê ay, hevdanî di do zêdekî sê ay. Wê bi dama ewil em bên dirêjahiya wê derxin wê bikin dam. Wê bi dama ewil zêdekî dama di dua. Yani bi dama ewil di do dam zêdekî sisê dam. Bê ay. Em karin yan jî zagonek di jî bidin. Em ê bên omega hevdanî omega na dibi çi? Dibi dama ewil zêdekî dama didwa. Bê ay ha. Ane var. Êk zêdek ay wayî heger bêjin omega hevdanî hevjimêrî bikin wê bi êk dam zêdekî way dam. Wê biçe di do dam zêdekî sê dam. Di do dam çar û sê dam neh bû sê. Ya ji dikarir hev dirêjahiya wê derxe û bike dam. A taybetmend taybetmendiya din a çaran bêjin dirêjahiya omega hevdanî zêd wê bi dirêjahiya omega hevdanî dirêjahiya zêd. A pênca dirêjahiya omega hevdanî belavî zêd wê bi dirêjahiya omega belavî dirêjahiya zêd. Gerek zêd ne hijma ne sifir. Waneya me bi dayî bû hûn bimînin bi kêf û xweşî.